Li demê vegeranê ji kombûna bilind ya pênc demjimêran digel rêberê Korya Bakur Kim Jong Un, Serokê Amerîka Donald Trump bi riya Twitterê ragihand, cîhanê pêngaveka mezin havêşt bo dûrxistina karesateka navokî û êdî mûşek û taqîkirinên navokî nayêne kirin. Trump û Kim rêkeftineka hevbeş li Sengapur bo nehêlana çekên navokî pêkînan, lê dem û tektîkên karî hêşta neaşkira ne. Pêngava Trump hember Korya Bakur karvedanên cuda di nav Kongresê Amerîka de hebûn. Rêberê Komariyan kombûna bilind ya Sengapur bi dîrokî nav kir. Today I congratulate the President on this major step. Evro ez pîrozbahiya li serokî dikem li ser vê pêngava mezin. Me jî wek vî hîvî hene û ew debte eger bo aştiyakî dîrokî. Demokratên kêmanî di nav Kongresî de bawer dikin kombûn digel rêberekî sitemkar û hebûna alayên Amerîka li kêleka alayên Korya Bakur bi xwe serkeftineke bo Kim Jong Un. Country like North Korea. Welatek wekû Korya Bakur û rêberek wekû Kim bêrehm û xwedan çekê navokî û mûşek her dem gefe bi ser Amerîka. Me pêdivî bi nehêlana çekî heye ya xuya diket serok dest ji hindek tişta berda hember çi ne. Li ser astê cîhanê bersivên cuda li ser kombûna bilind Trump Kim hebûn. Li Korya Bakur televîzyona dewletê pesna rêberê xwe da. Serokê Korya Başûr hîviyên aştiyeka berdewam xwest û jîriya her du rêberan bi giring nirxand. Çîn dosta nizîka Korya Bakur dilxweşiya xwe li ser kombûnê diyar kir û Serokwezîrê Japonê piştgiriya xwe bo nehêlana çekê navokî tekez kir. Hevalbenda Amerîka Fransa û li ser zarê peyvdarê hikûmetê got cihê dilxweşiya dijminên duhî dest bi diyalogê îro bikin, lê divê Korya Bakur pêgir bi bibiryarên navneteweyî. On est au début d'un processus. Em li destpêka pêvajoyê ne, helbet Fransa dixwazit beşdar bitin û em dilxweş in bi vê pêşveçûnê. Ji berî demekî kurt her du alî dijberî yek bûn û niha danûstandina dikin. Divê Koryaya Bakur pêgiriyê bi biryarên civata navneteweyî biketin û çekê navokî û mûşekên balistîk nehêlitin. Îranê li aliyê xwe huşdarî da Korya Bakur ku baweriyê bi Amerîka nekin û renge Trump piştî vegerteve welatê xwe rêkeftinê hilweşînit. Peyvdarê Wezareta Derve ya Îranê dibêjitin Amerîka nikare rêkeftinan bi cih bike. عدم اجرای تعهدات Rêveberiya Amerîka neşe rêzê li pêgiriyên xwe li hember alên dî bigirîtin. Rêkeftina hevbeşa navokiya Îranê ji aliyên Neteweyên Yekgirtî ve hatiye qebûl kirin. Û îro em Trump dibînîn dest jê berda û divê Korya Bakur hişyar be. Şareza bawer dikin qonaxên piştî kombûna her du rêberan wê pir bi zehmet bin û demekî dirêj divêtin bo bi dawî înana pirsa navokî û ev kombûne karekî protokolî bû. The symbolism of this Sembolîka vê ew e encamek bi dest xist. Bi baweriya min ne Obama yan Clinton yan heta Bush jî hizir nekirin li gel vê rêveberiyê kom bin. Û ji ber vê çendê rexneyên navxweyî yên dijî Trump hene. Amerîka rahênanê leşkerî digel Korya Bakur ragirtin wekû niyazbaşiyek bo pêşvebirina danûstandinan. Lê Trump dibêjit ciza nayêne helgirtin heta ji navbirina tevaya çekê navokî yê Korya Bakur. Xalid Fettah, Dengê Amerîka.